Duhok di rewşeke dijwar de derbas dibêt. Ta niha zêdetirî 9400 tûşbûyên vayrûsê koronayê hatine tomarkirin û zêdetirî 170 tûşbûyan ji giyanê xwe ji dest daye. Lê saxlemiya parêzgeha Duhokê deta zanîn ku rêja mirinê li Duhokê 1.7 sadê ye û ev rêjeye kêmtir e ji rêja mirinê li parêzgehên din yên Iraqê. Rewşa parêzgeha Duhokê rewşeka dijwar e. Rojane dorê 300 kesa toş dibin. Çend xelk zêdetir toş bîtin dibîte egerê hindê ku ew haletê dijwar ew ê di nav nexweşxane de ku jina kevî metirsiyê de zêdetir bin. Yanî bo nimûne li dîfrojê cîhanê eger rojê 300 kes li parêzgeha Duhokê bîne tomarkirin dorê 15 kesa dê rewşa wan ya dijwar bîtin. Renge 10 kes heta 9 kes heta 10 kesa giyanê xwe ji dest bidin. Ev e yanî rêjeyeka ya cîhanî ye. Li parêzgeha Duhokê eger em berawird bikin gel parêzgehên din Iraqê di derbarê rêja mirinê di noke li Iraqê her sed kesa 3.2 kes mirin. Yani eger li Duhokê 10,000 kes hebin renge 320 kes li dîfrêja Iraqê heta noke mirbana. Belê ev rêje parêzgeha Duhokê kêmtir e 1.7 sedê ye anku dorê 170 kesa parêzgeha Duhokê yê mirin. Li torên civakî jî nameyeka dengî belav bûye ku corekê derziyê wekû çareseriya koronayê tête bikarînan, lê bûye egerê mirina gelek kesa. Ev gelek cihê li Kurdistanê hatine kuştin vê ji van şirînqa kortîzon û şinde newê dîn e. Lê Rêveberiya Saxlemiya Parêzgeha Duhokê ev çende red kir û tronkirnekê de belav kiriye, Em li dîv protokolên cîhanî çareseriya nexweşên koronayê dikein. Û hîç dermanek jî ji derveyî protokola nayête bikarînan. Peyvdarê saxlemiya parêzgeha Duhokê diyar diket jî ku egerê bilindbûna rêja tûşbûan ew e ku niha gelek ji nexweşan ji malên xwe derdikevin û xelkekê zor tûş dikin. Xelkekê hey di mala xwe de yê tûşî nexweşiyê bû, zanit nexweşî hey û ji malê xwe derdikevît bîte egerê hindê ku nexweşî berbelav bîtin. Her kesekê. Ku nexweşeke di mal de hebêtin, yan nîşan li dev hebin, sivik bin, yan navincî bin, yan bizan ku yê nexweş e, hêvîdarên bi çi rengekî ji xweyên xwe dernekevîtin û xwe karantîne biketin, qesa nojarekî biketin. Her çend e ew qesa nojara dikin, çareserî denê, lê digel vê çendê derdikevin. Hêvîdarên dernekevin da ku em bişên kontrola evê rewşê bikin. Pêştir Rêkxirawa Saxlemiya Cîhanî jî hûşdarî ji wê çendê daye ku li payîza ev sale pêleka vayrûsê koronayê digel taya werzî têkel bibît û rewşeka metirsîdar li gelek welatan dirust bibît. Amed Bîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Duhok.